Wek hûn dizanin ev 42 sal ser zinara erebî de a ku ser miletê me pêk. Bi amadebûna jimarek welatî û nûnerên partiyên siyasî li hola Enekesê li bajarokê 40 Exe semînara hat lidarxistin. Bi navnîşana Zinara Erebî piştî 42 salan bi pêşkêşkirina Berêz Mihemed Emîn Ehmed. Tê de behsa rola biryara 22 ya hatî binavkirin Zinara Erebî li ser civaka Kurdî. Ku reîsê şaba siyasî mentiqa Cezîrê de bû û ev proje wî danî ji gelek xala pêk hat ku tenfîza wî na bi şiklekî fe'lî hata hata pêkanîn bi rastî di 74a de li gorî biryara Qiyada Qutrî 52 û li ser milê me pêk anîn ku Xemr yê ku bi navê Felahê Helebê û Reqayê û anîn bi wê hêcetê ku anîn menatiqê me bi cih kirin û erdê Kurda dane wanê û miletê me yê Kurd ma bê erd mixabin û ew mazal heta vê kêlîkê jî ew hê vî erdê istismar kirin tevlî şoreşa Sûriyê ku ev teqrîben kete sala şeşa de. Di egera biryara Zinara Erebî hin siyasetmedaran digotin, ji erk û sopariya tevgera siyasî ya Kurdî ye bi hevbeşê xwe yê Ereb di opozîsyonê de danasîna armanca desthilatên Sûrî di wê qonaxê de şirove bikin. Ku hatî pêkanî ser miletê Kurd ku ez wek kesek karim bêjim ew parçebûna sêya bû ji Kurdistanê re ji vî parçê me ji Sûrî re bandora xwe li ser demografiya Sûrî û Kurdî bi tevayî Kurdî ji ber penabertî, pircîbûn bi hemûtarîtiya vî fikrî bandorek xirab li ser miletê me kir. Erk û stûbariya tevaya tevgera Kurdê Sûriya ku vî ramanî vî fikrî zelal kin ji hevpişkê me re ji mukewînatê tevaya Sûrî re. Bajarê me têk dibirin û kesek ser astê netewî nikarîbû wî berjewendiyên. Piştî 42 salan ji wê biryarê hin siyasetmedarên Kurd lêborîn ji miletê Kurd anîn li ser ziman. Hîn me nikariye em gulekê ji hewşê wa bişkînin, hîn me nikariye em wê xaka pîroz e bi çendê sala dijminê hovana bi rengkî hovana bi çavsorî dixwaze netewa vî miletî tune bike, me nikariye em ji nav xwe rakin. Bi rastî gava ge em bê nasname hiştin û xaka me û xwestin me te'rîb bikin evaya nayê wateya netewî. Bi rastî gereke em di lêbirûna xwe ji miletê xwe û karibin mafê xwe yê netewî bînin ziman û van nişteciyan ji xaka xwe der bikin eva herî giring e ge hemû rêxistin û netewa Kurd îro mafê xwe yê rewa li xelekê navdewletî bînê ziman. Miletê Kurd mafê xwe yê rewa li nav xelkê navdewletî dida nîşan, wek miletek li ser xak û cîblotîka xwe dijî. Lê ta îro roj û piştî şeş salan li ser şoreşa Sûrî hê jî 42 gundên Mexmûrî dimînin û berhemên bav û bapîra dixwin. Lê gelo dem nehatiye cotkar vegerin li ser xaka xwe û cotê xwe bajonin? Berzan Hisên 40 Axa, Ar.